چاپمنیا امریکای ده پرسک ji fermandarê giştiye Qesedê Mazlûm Abdî hat kirin. Jêra gotin eger peymana 29 çile ya li gel hikûmeta demkî bi ser nekeve û têk biçe hûn ê çi bikin. Abdî wiha bersivê dide. Em ê heya dawiyê şer bikin. Çimkî em qet dev ji heremên Kurdan bernatin. Fermandarê Qesedê Mazlûm Abdî ji tora PBS a Amerîkî re diyar kir ku herçendî peymana dawiya meha çilê ji bo Kurdan neya herî îdeal be lê di rewşa heyî ya herî baş e. Ji ber wan dixwest şer were rawestandin, nakokî li şûna şer bi diyalogê werin çareserkirin. Abdî destnîşan kir ku Kurd xweseriyê dixwazin. Lê halê hazir rêveberiya xwecihî ya berfireh li cem hikûmeta navendî hatiye qebûlkirin. Bi gotina Abdî, Kurd dixwazin di vê pêvajoyê de xwe bi rêve bibin, pê re jî nasname û mafên xwe yên hiqûqî û perwerdeyê jî biparêzin. Wekî destnîşan kir ku ew dixwazin heremên Kurdan bi pêş bikevin û roleke akîv di avakirinê de bilîzin. Fermandarê Qesedê Mazlûm Abdî hişyarî da ku Daeş hîna xurt e û dikare êrîşan jî pêk bîne û eger şerrê li dijî wê qels bibe, dê derfeta vegerê dest bixîne û gefê li heremê û cîhanê bixwe. Abdî derheqê vê de diyar kir ku îro hevkarên serekeyên Amerika hêzên hikûmeta demkî ne, lê ew dikarin ji Kurdan fêrî şerrê Daişê bibin. برکو زمانی دایی که هر